Tu kî ye? Ala qey tu min nas nake maf maf çi ne maf çi ne maf wo çi bû. Tu ala min nas nake. Şeytan e. Tê here camiyê tê elbê bigere tê elbê bibîne tê fek û perê wê kişa jê derxe û tê kişa bide meşrûbê û tê bixwe. Ehsen şî ez xwe re cem melakî. Belkî em ev şeytan dûrî min keve. Ya Allah. Xêr derbas bi derbas. Xalê Seyda çawa yî? Walla sax bû ka derbas bûne ka me wê xêr e çi ye çi na derbas ka wê de rûnce xweş bû. Ê tu bi xêr hatî la. Sax bi Xalê Seyda sax bi. Qurban tu li mêşa xwe dikî la? Xwedê Xalê Seyda elhamdulillah elhamdulillah. Mêş? Elhamdulillah ez mêşa xwe dikim û elhamdulillah rojek ji rojiyê ji min neçûyî û elhamdulillah pelê Quranê yek û yeko xwendine. Baş la baş Xwedê ji te razî be. Sax be. Baş baş ew misilmantî siratil musteqîm e. Paqijî ye yanî tiştê baş giş giş misilmantî giş baş e. Tişkî xerab tê tune ye ji binî de. Te gotê her hecê jî. Elhamdulillah ez hem hecê jî. Ê de baş e. Xêr e ka çi lazim ji te re û tu hatî? Bi Xwedê xalê Seyda bûyerek mir çêbûye ez tirsim ku kişta bêjim. Ji ber ku tê bera min de. Na qurban na mal mala Xwedê tu hatî mala Xwedê ez ê çima bera te de ma tu li mala min tu hatî kêmanîk te hebe zê te bişî zê te te vegerîm ser riya rast ez ê çima bera te dim. Rast rast xalê Seyda rast. Ê çi heye çi ka bêj çi heye. Bi Xwedê xalê Seyda. Tu re bêj. Xalê Seyda şeytan hat xewna min. Euzûbillâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahman. Xêr çi bû? Xwedê xalê Seyda ji min re got. Bêj. Ji min re digot her diziyê. Ê? Xwestka dizî adî jî be. Ji min re digot her diziya ew sindoqa camiyê de. Sindoqa camiyê? He. Zinwa lê zinwa şeytan ji kusan bê pere camiyê de sindoqa camiyê ji kusan bê heyatir. Ê ê îca got çi? Got sindoq tenê. Erê got sindoqê got got pera jê derx. Û ji xwe ber xwe bide cê meşrûbê û meşrûbê ve xwe eraqê ve xwe hemû tiştî ve xwe. Ew bi qala sindoqê tenê kir. He. Baş tu ger mala me li. Ê qurban Xwedê gotiye inne şeytane eduwen lekum fettexizûhu eduwen heta ku tu sax bibe şeytan dijmin e dijmin e bi a wî neke. Ya Rabbi estağfurullah ya Rabbi. Wer bi a me bi carê. Tu çilo sindoqa camiyê bidî zavana xelk tên pira dixwin sindoqa camiyê de em pê cilik milik keçikî dikirin vê camiyê re û yanî tu çima perê camiyê dûr a Iraq wê eqlê te şikîst te here te here te li tiştê xerab bike û dizî ji xwe ne baş e û yanî a bi a şeytan ne ku hew Her ba li mêja xwe tu dike, rojiya xwe tu dike, şeytan wê çima bê çek te, tê çima derî jê re ke. Tu niha lawkê min. Ê tamam xalê Seyda, ez ê ji rabim herim malê û saeta te gelekî xweş. Ya sir silav, sir çava law. Bi xêr hatî. Sax bi xalê Seyda, sax be. Çi lazim e? Estağfurullah. Çi dîsa? Tu çi ji min divê? Ew bi xwe cara din suala navê te nekir nav te çi? Navê min Rawend e. Rawend. Dê here di maçakê bikire. Dê derkeve şari'ê û alemê bikuje û alemê bikuje û tarq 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 tarq. Tamam? Rast e. Veger xewna xwe. Of. Nema bela xwe ji min vedikî yaw. Divê dîsa ez herim cem mele. Bi şeref ge bijer ew ê bikuje û ez jî bikujim. Bes lalema çawa çêbû vê dereceyê mele pîs in. Çaketê min, yadê! Bismillah. Derbas. Xalê Sedat çawa ye? Serçava, serçava. Hema tu nebê dîsa şeytan hatî cem te. Xwedê berê dîsa hat cem min. Wax, çawa çêbû qet bela xwe ji te ve nake. Na. Îca vê carê çi te dixwazim? Xwedê xalê Seyda ji min got Got derkev şer'ê temaşakê bikin û hera alemê bikuj. Ya Star, eûzû billahî mineşşeytan recîm. Xwe paş neguher mele bikuj. Hew gav xelkê tenê bikuj. Ê qo ba înek ma wê carê mişter got şeytan pîs e û ci ra îne xweş e û xelkê di ilmê xerab ya û hema her tiştê wê xerab jê tê. Ba wî nek ilê tu ba wî bike. Me ci her tişkî ser bêj tê wê ba min xerab ba wî neko hew. Wî ma ji te xerî cêr divê? Ji te xerî cêr navê. Ê de xêr xalê Seyda saeta te xweş. Ê de baş. Çi lazim e? Na na tu sax bi Xwedê bi te re. Ez çûm. Hefza te Xwedê hefza te şeytana bike. Sax be. Ey melayê heram ji te re zanim. Ez zanim zê çi bi serê te bikim. Ravê, kezeba kara rab. Akîlo. Kara rab kêleka mûnê rab. Nema bela xwe ji min vedikî qey. Rab. Çi dîsa? Rab kêleka min rûnê. Kêleka te? Nema rawa dikeze rawa. Tê perê cem xwe kişa tê bide hev û tê bike sedqe bibij seydayê xwe re ji mele re. Bike sedqe? Eh. Bibij mele re. Walla ji min re digotin li ser destê rastê tê tiştê baş bibîne. Ev ji kengî tu şeytan wilo baş bûyî law. Ha xalê Seyda. Wey hele hele ser çavan sax be heram be xidiro heral biro kerkî te nema tu mala mele şeytan wilo got şeytan ser carê min ser got a şeytan nek ji xerabiya pê cên nayê ji tiştê pîs pê ji xelkê re nabêje û a wî nek û hew roja înê ez çav te nakim roja xitbê ema şeytan kî li bê dora te biftelî tê berê xwe bide mele. Haa çawa bû ji te ya? Ê ne xalê Seyda, tu nizan bê çi ji min re got. Çi gotî? Wê çi bêje? Ji xerabiya pê nabe wê çi bêje? Hey wê xalê çi bêje? Ji min re got got. Ji min got pere cem te hemika bik sedqe û bid melayê xwe. Wa. Ana şeytan wilo got. Erê wallah. Ê Xwedê camêr e. Qurban wallah carê mirov baş şeytan bikî jî baş e ha. Ne? Erê wallah. Yanî ew jî melaketeke made çike hatî tu bayî bike. Madam hatî ser riya rast tu jî tobe kirî wê perê xwe bide mele û bide camiyê çima na her bayî bi qurban bayî bi. Tamam xalê Seyda saeta te xweş. Hele ser çavan. Gişî bîn ha. Ha gişî gişî ama çi pere cem min cebîn. Gişter go pera bid mele hemû tiştî bayî bin. De xêr e. Tişt lazim e? Na na sab ecele wer vê carê. Tamam.